Li ser çûna şanda ENKS'ê ji bo Şamê û her wiha ew projeya lêvegerê ya ku pêşkêşî Fermandarê HSD Mezlûm Ebdî kirine û pêşhatên ku li Rojavayê Kurdistanê heye, ez kêfxweş im ku mêvandariya birêz Mihemed Îsmaîl, Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Serokê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê bikim ku di heman demê de jî Hevserokê Komîteya Hevbeş ya Kurdî ye ji Qamişlo mêvanê min e. Kak Mihemed tu gelekî bi xêr hatî. Spas tu mêvanê Rûdawê yî. Spas. Ji çûna we, çûna ENKS'ê ji bo Şamê ez dest pê dikim. Biryara we ya dawî çi ye? Gelo hûn ê biçin Şamê? Em ê biçin Şamê wayê du şekla tê gotin. Yek jê me xwe amade kiribû ji bo şanda hevbeş ya Kurdî ji bo nêrîna Kurdî hevbeş ji bo encamê konferansê 26 ê Nîsanê me xwe amade kiribû ser wê esasî. Heta niha nehatî vexwendîkirin, her wisa tu hewl jî nehatine dayîn ku no ev şanda hevbeş here Şamê. Dawetnameyekî ji me re hat, cara ewil ji Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî re hat. Me xwest hinekî em bizanibin mistewa dan mistewa dîtinê me kî bin, wê çawa bin, hinekî ne ne zelal bû ji me re me got tecîl bikin. Pişt re şandeke me hatiye xwestin çû ji 15 kesan. Me yê erê kir, Me erê kir ku Encûmena Niştimanî Kurdî bê pêşwazîkirin ser Mustafa Reîsî ji Serokkomar. Yanî ev dawetname ji aliyê Serokê Sûriyê bo we hatiye? Belê aliyê îdara îdara nû ya Sûriyê ji me re hatibû. Me me erê kir cewab. Ew jî heta niha sekiniye ji ber ku zêdeyî terefkî mudaxelat çêbûne. Wek me fêm kir Hevpeymanên me birayê me yê terefê PYD'ê wan hinkî nerazîbûna xwe dan xuyakirin. Her wisa canibê Fransî û Emrîkî jî hinek dilgiraniya wan hebû ser wê yekê. Me jî tekîd kir ji wan re no ev hevdîtin e ne goftugo ne mufewedat e. Dîtinek e û em jî hêzeke siyasî ne, temenekî me yê dirêj di nav hereka siyasî Sûriyê de heye. Me têkiliyê baş yê heyî bingeha çi kesê xwe dinêrînî Sûriye de heta têkiliyê me berî niha em xebatekî berdewameke me maweyekî dirêj xebat kiriye û berdewamiya wê. Ji vê yekê jî em em mecbûr em ê herin va xelka bibînin ê va miletê xwe û dawa hikûmeta Şamê jî em tekîd dikin ku em pabend in bi şanda hevbeş ya Kurdî û em tefrîtê pê nakin û eger em herin wê dê jî em ê ji wan bixwazin ku ev şanda he gereke şandeke ji bo hiqûqê miletekê ye. Ne ji bo dezgehekî ya munasib yanî meksebeke tiştekî wan. Hûn ê kengî biçin? Heta niha heta niha ya rawestiyayî me tu cewabê germ jî ji cem hikûmeta Şamê nedîtine. Tekîda ew tehdîda rojê nehatiye kirin. Em çavnêr piştî me nav ji wan rêkirin me dixwesta ku tekîd bikin ew jî mustewa nêrînê kî ye û dema wê kî ye heta niha nehatiye nîşankirin ji xîber hikûmeta îdara niha jî. Her wisa nav me û biraderê me li vê dê jî me hinek zelalbûn kir me tekîd kir ku em pabend in bi şanda Kurdî ya hevbeş û em hez dikin destpêkê kak Mezlûm got em ê ez ê bixwazim ji wa sê çar heyva wan nedixwest ewa şandê yê fitîqenî fenî dişiyand ji bo îdarê û leşker û va mesalê he bi rastî wa jî wextê meselen hevalê hevalê wa diçûn Şamê Nedigotin em ji bo çi herin, nedigotin ka çi bi me re çêbûye. Yanî mewdûê şanda hevbeş hemî jî em dilgiran bûn ji va nêrînê heval kiryarê he got başxe başxe yê got çû. Heger ew çin başxe dibêje yanî ji wa re heq e lê wextê encûmen here yanî wek tiştekî xirakirina yekrêziya Kurdî ye. Rast e hîvî ser encûmenê ne û encûmen xwedê mizdaqî ye di nav miletê xwe de û tiştekî berovajî ti carî nake lê Em jî hêzeke siyasî ne û em ji xwe piştrast in ji xwe û qediya xwe û miletê xwe ku çi gava em bavê kî alî de bit mesleha miletê me de ne berjewendiyê miletê Kurd û qediya Kurdî tê de bi em tu gava û tu dîtina bi kesî re nakin. Me yê xebateke tehemul miletê me tehemula xebateke zêdeyî 68 sal xebata bê rawestandin ber maf û hebûna gelê Kurd de hatî kirin ana Encûmena Niştimanî Kurdî hêzeke cihgirtiye di nav yanî aliyên siyasî yê ku li Sûriye de Çi yekê ku eleqdar bi Sûriye, heta aliyê navdewletî ku eleqedar bi Sûriye ne, em piştrast in û miletê xwe jî piştrast dikin ku Encûmena Niştimanî Kurdî çi gavî bavê jî wê di mesleha miletê Kurd û berjewendiyê gelê Kurd de wê pêşeroja welatê me pê geş dibe. Ev bernamejê me ye û me bedîlî ji vê jî nîne. Yanî eger hûn biçin Şamê. Eger roj û cih hate destnîşankirin yan jî hûn li gel kê bicivin ji aliyê hikûmeta Sûriyê, hûn ê bi tena xwe biçin weke ENKS'ê. Ev çûna we bi tensîq e, bi hemahengî ye li gel fermandarê HSD'ê? Çûna me, heger çûna me bê vexwendîkirin, tena xwe em ê tena xwe herin, nav şanda hevbeş de em ê şanda hevbeş herin, nav şandên em nû ve çêkin encûmen, xebata me berdewam e di ber maf û hebûna gelê Kurd. Bêje bi çi riş em ê xebata û nêrînê xwe arastê bikin û em piştrast in ji xwe û miletê xwe jî piştrast dikin ku Encûmena Niştimanî Kurdî ji xeyrî berjewendiyê tişta mesleha miletê Kurd tê de hebe jê pê ve nayê kirin qet. Bi hevahengî û tensîq li gel fermandarê Hesedê Mezlûm Ebdî tê kirin ev seredan ji ber ku te got ew jî agehdar e. Me hemahengî tewasula me daîmî kak Mezlûm Bey. Me vê taliyê jî jê re got, me got ana wefdê wa diçin, hûn diçin wê dirê em em tiştî jê nizanin. Ev ya ji heqê me ye ku miletê me jî me jî umqek heye, me jî cemahîrek heye, me jî xelkek heye. Ino meclis mal wê dirê, meclis paşmawê me va êdî diçin Şamê. Rast e tu gav neavêtine heta niha. Tu encam jê derneketine ew çûnê wa. Bes çûnê mukesef û mekatibê xwe li wê dê vekirine û şixulekî wiha dike. Lê wextê bi dora encumen wê gavekî bavê jê dibêje yê yekrêziya Kurdî xerab e. Yekrêziya Kurdî qet em nahêlin û ser me çi bikelife em nahêlin yekelwêsta Kurdî xerab bibe lê no konferansê 26 ê îro ew şanda hevbeş, ew nêrîna hevbeş zorbeyê miletê Kurd bi tevî ku me xwê xwe yê siyasî û hêzê xwe yê komelayetî hemî piştevanê mixrecatê konferansê 26 ê Nîsanê ne. Em pê pabend in û pê bilind in û me me biryar dayî û me nêrînê wê em me ser erê kiriye. Ji vê yekê ema baş qey wê eger çûnek hebe ya me me got wek muşter got yanî dîtin e lîqa e dano ne danostandin e ne mufawedat in. Em dîdarekî li gel Serokê Cumhuriya Sûriyê ku em vexwendî bûn ser wî esasî em ê herin em ê dîsa ji dawa şanda hevbeş ku çawa karibe aliyekî ji mesleha miletê me re ji mesleha miletê Sûrî ji mesleha Yekîtiya Sûriyê re. Belê. Birêz Salih Mislim beriya demekê di hevpeyvîna li gel Rûdawê de got ku Serokê Sûriyê Ehmed Şer'a razî bûye ku şanda Kurdî ya hevbeş bibîne. Tu jî hevserokê wê şandê yî. Ev yek kengî dê pêk were, çawa razî bûye, çima heta niha şand neçûye eger razî bûye? Wallah heta niha tu melumatê me tune ne ku razî bûye şanda hevbeş bibînin û em hez dikin ewilî hewldan bê kirin, muhawelet bê kirin di riya Amerîkana re, di riya Fransiya re, di riya çi kesê ku karibe vê gava hev nêzîkî hev bike bo dîtineke hevbeş nav şanda hevbeşa Kurdî û navbêna Serokê Serokkomarê Sûriya de bê kirin. Ew tiştekî baş e em dibînin lê heta niha nehatiye tehdîdkirin, nehatiye gotin, gor agahiyê me jî ji wan re nehatiye gotin heta niha, ne wa gotiye ne na ne erê. Baş e. Em bên ser mijareke din Kak Mihemed. Yanî herî dawî ENKS projeyek pêşkêşî fermandarê HSD kir. Derbarê lêvegera ya Kurdî ez bêjim derbarê tevlîbûna di nava rêveberiya xweser de weke ku hatî belavkirin. Naveroka wê projeya we çi ye? Proje yanî em kişanda evê hevbeş em bi hevbeş ji hev re şixulin. Wexta em bi hev re bişixulin em bizanin cihê encûmenê li ku ye û çi jê re ye em nikarine em herin wan dezgehê ku mekasibê terefkî em herin jê bistînin ji bistînin ji wan re û meclis li dere em em îstîşarî ne wala em pirek in em hez dikin û heta ku yekhêrêziya Kurdî û yekhelwêstiya Kurdî cih girtî be û bi cihê baweriya miletê me be, divê lêvegerek hebe. Ji ber ku sibe çi xîlaf çi komîtê de çêbû em li kê vegerin. Lêvegereke me pêwîstî pê heye û tezîz e û xurtbûn e ji yekîrêziya Kurdî re. Her wesa protokolekî şeraketê hevpişkiyê di navbêna me we de hebe em bizanin lê no berî niha me 2023 me û hevalê PYD me danûstandin dikir çi ji me re çi ji wan re. Lê îro em bi gel hikûmeta Sûriyê em her du yek in muqabilî hikûmeta Sûriyê. Di îdara nuh ya gor Sûriyê em em bi hev re tiştekî ji Kurda re bixwazin, tiştekî ji miletê xwe re bixwazin. Mesela dewra me hemiya tê de hebe. Dewra encûmenê jî û dewra PYD'ê jî û dewra dezgehê wan jî li gorî merhela û pêşeroja yanî pêşeroja vê navçê çawa çêdibe ser wî esasî em bi hev re hevbeş bin. Divê derûriya em yek bin derbarî desthilata îro li Sûriyê heyî ya muweqet. Ji vê yekê me got me pêwistî protokolekî şeraketê heye, me pêwistî bi lêvegerekî heye. Ew lêveger û şeraket me berê teqrîben 2020 me yê ser hev de gelek anîbû, me gelek gavên di vî alî de me rêkeftin kiribû. Ew rêkeftin jî ser binyata rêkeftina Dihokê bû. Rêkeftina Dihokê rêkeftineke şamil bû. Me got ser ruh, ser ruhê wê, ser ruhnaya wê em karibin yanî tiştekî şeraketekî, protokolekî şeraketê her wisa lêvegereke kurdî bê çêkirin. Yanî lêvegera kurdî ku bê çêkirin Kak Mihemed wê her li ser wî awayê ku di rêkeftina Dihokê de hatiye sala 2014? Rêkeftina Dihokê me li ser wê 2020 me me lêvegera kurdî tîfaq kir. Ew lêvegereke ku li ser resma siyaset û stratejiyatê miletê kurdî bala yê bilind her nakokî heke tiştek çêbe ew lêveger bibe merceeke heqîqet ji ji miletê me re me ew xurtbûne û hêzbûne û xurtbûneke ji yekrêzî û yekhelwêstiya kurdî re. Kurd yekcar dibin yek dest, merceîk wa heye, çi xîlaf û çi nakokî çi hebe di wê merceîyê de, di wê lêvegerê de hel dibe. Her wisa em yek wekû yek tîcah em li gel terefê dî, terefê hikûmeta Sûriyê û îdara întîxalî em li gel wa Kurd bi yek dengî ne muqabilî wa. Çiqa xurtbûn û hêzbûn û yekkirtina vî lêvegerê çêbe yan wela şeraketê çêbe, Ji mesleha miletê me re, ji mesleha Kurdiya me re, ji mesleha yekrêzî û yekhelwêstiya Kurdî re. Baş e, di vê projeya nû de wek ku we daye fermandarê HSDê Kak Mihemed, bo lêvegerê hûn daxwaz dikin bi çi awayî aliyên siyasî cih bigirin di nava lêvegera Kurdî de? Aliyê çawa? Aliyê siyasî, aliyê Praktîkî. Niha ême wekû encûmen yanî em dibînin mentiqa Dêrezorê û Reqayê ew taybetiya wa heye. Lê îdaratê Kurdî mentiqa Cizîrê, Koban û Efrîn û Kurdê Şamê wan em wekû em û terefê PYDê wan em mecbûrê hevî her tiştî ne. Yanî îtîfaqa siyasî û hiqûqê miletê Kurd têkeve destûra Sûriyê de, her wisa meseleyê îdarî û tîqenî û eskerî jî yê eleqedar bi mentiqa Cizîrê, Kobanê û Efrînê de bê me tev de bi hayê xwe hayê me jê hebe ji ber ku meksebeke ji miletê me re ye, musteqbela pêşeroja miletê me ew e û hêzê Kurdî çiqa bi hevdû re hevbeş bin û alîkar bin û yek şeraket bi ez dibêjim wê bi tir ji mesleha miletê Kurd re be ji mesleha qediya Kurdî re be. Ev proje ji çend xalan pêk tê? Ne xal e, wê dest wê dest pê bikin. Yanî eger eger îtîfaq li ser çêbû em ê yanî ne ne bi xal e, şeraketeke ka bi çi şiklî em ê protokolekî nav xwe diçêkin. Merce lêvegerekî ew lêvegera cara dî me îtîfaq kiribû yanî komîtek çêbibe lêvegerî bi şêwazê çend dijba çend dijba û bi çi şiklî kar bike û bi çi siyaseta û çi stratejiyata û çi biryarê çat li ku dê hebe kar lêveger lêveger serrast bike tiştê ku terefek tê de meqbûl be çareser bike lêvegereke kurdî be ji me re merceeke gelkî muhim û baş e. Ev lêvegera kurdî ku 40 ji sedî ji wan ENKSê be û 40 PYNKê be li gel 20 ji sedî partiyên din? Ew bû, ew ew nava yanî şiklê wê lêvegerê bû. Dibêje lêveger karê ku bike me gotiye ji bo danîna siyaset û stratejiyatê eleqedar bi qediya kurdî û miletê kurd re her wisa çi tedexulê bike çi cihekî ku xeletak çêbibe tedexul bike bêje wê şaştiyê rakin nakokîkî dal cihekî li vê dê dera heçî bo ew merceî lêveger be. Ku demaneke ji miletê me re, demaneke ji xwediya me re, pêşeroja re dîsa jî ez tekîd dikim qeweteke ji yekrêziya Kurdî re. Bersiva Birêz Mezlûm Ebdî çi bû ji vê projeya we re? Birêz Mezlûm Ebdî dibêje fikirekî baş e, tiştekî baş e, ez ê li gel terefê dî danûstandinê bikim. Danûstandin dest pê kiriye li gel aliyê din? Ez nizanim. Baş e. We cuda li gel aliyê din gotûbêj li ser vê projeyê nekiriye? We tenê radestî fermandarê HSDê kiriye? Ka em binêrin teqdîratê wî çi ne û zirûfê wa çi ne. Baş. Ez gelekî spasiya te dikim Birêz Mihemed Îsmaîl, Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Serokê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê, her wiha Hevserokê Komîteya Kurdî ya Hevbeş ji Qamişlo tu mêvanê me bûyî. Spas. Gelekî bi xêr hatî.